functioning asylum system. کۆمیسیۆنا بلند یا پەنابەران یا گرێدایی بنەتەوە یەکگرتیڤەرە گەهاند ku rojane derdora 600 koçberî di nav wan destûrî hene digihêjin giravên Yunanistanê. Komîsyona Navbûrî di malpera xwe ya înternêtê de belav kiriye ku rojane hejmarek mezin di rêya belemeyên bilastîk û qeyîkan tên girava Lesbos ya Yunanistanê û ew yek xizmetguzarî û dahatên wê girava navbûrî kêm dike. Herwiha ragihandek ku rojane derdora 600 koçberî di nav wan destûrî û Efxanistanî û Iraqî hene, piraniya wan li ber ava Lesbosê dadkevin. Komîsyona Navbûrî berî çend rojan jî ragihand bû ku ji destpêka sala 2015 ve taniha derdora 205,000 koçberî bi rêya deryayê gihiştine Ewropayê, 36 ji sedî ji wan Sûrî bûn. û gote ku polîsên ber avên Yunanistanê hejmarek ji wan koçberan ji bin avbûnê rizgar kirine û yên din jî derdora 7 kîlometreyan bi rê ve diçin ta digihêjin paytexta wê giravê ta ku navê xwe tomar bikin. Li aliyekî din jî welatê Almanyayê Ewropayê pêşbînî kir ku ta dawiya sala 2015 derdora 405,000 penaberî bigihêje xaka wê. Thomas de Maistro wezîrê navxwe yê Almanyayê pêşbîniya wê yekê kir ku hejmara daxwazkarên penaberiyê li Almanyayê wê bêhtir ji 400,000 penaberî be. Wê di demeke nêzik de pêşbîniyên xwe yên nûh li ser vê babetê belav bikin. Navbûrî di daxuyaniyeka rojnamavanî de ragihand ku ev cara yekem e ku hejmara daxwazkarên penaberiyê yên ku bigihêjin Almanyayê wê bêhtir be ji hejmara pêşkêşkarên penaberiyê ya ku dihat pêşbînîkirin ku derdora 400,000 penaberî be. Piştî şoreşa Sûriyayê dest pê kir û şer û pevçûn li Sûriyayê rûdan bi hezaran welatiyên Sûriyayê berev dewletên cîran penaber bûn û di vê dema dawî de dûbare penaberî berev Ewropayê ve bêhtir bû û di encama wê penaberiya neyasayî de bi dehan di nav avên deryayê de bin av dibin û jiyana xwe ji dest didin. Herwiha dirên li Bulgarya û Sirbiya û Hungaryayê de rastî êrîşên talankirinê tên û li ser destê grûpên rêgir tên kuştin yan di daristanan de winda dibin û jiyana xwe ji dest didin.